Temaşevanan delal roj baş. Li stûdyoyên Dengê Amerîka li Washington em bi rastê xwe bi we re ne. Mêvanê me jî ji dûr hatiye, ji Yunanistanê hatiye, birêz Îbrahîm Muslim, nûnerê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Yunanistanê. Kek Îbrahîm tu bi xêr hatî bername me. Spas, ez kêfxweş bûm careke din win dîtin. Gelek spas. Sedema hatina te çi bû? Çend roj in tu li New Yorkê bûyî? Hinek serî de ez dixwazim bo temaşevanên me tu hatina xwe, sedema xwe ji me re bêjî. Sebeba serekî civîna Sosyal International ku li New Yorkê çêbû di Yeketiya Netewî de û PYD jî wek endamê vê formê em hazir bûn yanî min PYD temsîl kir. Ev sedema serekî ji bo ziyareta me Amerîkayê. Di wir de te goterek pêşkêş kir gelo mesajê PYD yan jî Kurdên Rojava çi bû? Bi rastî me di wir de pir xebateke berfireh kir û em aktîv bûn. Yek jê me gotin li pêş hemû delegatan kir ser navê PYD'ê. Di wê gotinê de me rewşa hîro ku gihîştî Rojava û şoreşa Rojava gihîştî me ji wan re bêli kir. Me alîkariya dostanî ji wan re xwest. Me got werin Rojava binêrin û em werin ba we hûn dostê me ne, em partiyek in yanî em partiyeke eynî prensîp in ji bo mirovahî û ji bo mafê jinan û mafê wekhevî em diparêzin. Ev tişt jî hemû hîro di Rojhilata Navîn de li Rojava tên dîtin. Geres hûn jî xwedî lê derkevin ku kêmasiyê me jî hene hûn kanin wek heval rexnê me jî bikin lê hema ku em rast in jî hûn mecbûr in piştgiriyê me bigirin. Baş e, piştî Kobanê taybetî li Amerîka em dibînin ku niha Kurd bi başî tên nasîn. Rêzek ji Kurda re heye. Gelo te jî dît, te çavdêrî kir di danûstandinên xwe de yanî Kurd bi awayekî baştir têne nasîn piştî Kobanê? Rast e, ji ber berî Kobanê Amerîkanê bêje ku Kurd li Amerîka dihatine nasîn bi riya dijminên Kurdan de. Yanî dijminê Kurdan çi li ser Kurda digotin, Amerîka jî di wî çavî re li me dinêrî. Lê piştî Kobanî Kurd tê nasîn di riya Kurda de. Û hîro jî bi taybetî jî li Rojava yanî Amerîkî li ser erdê ne, li ser axê ne yanî hene darin tên çûnê wana hene û îcar çûna û hatinê me jî çêdibin yanî me hev bi rengekî dîrekt hev nas kir. Wana nas kirin çi Kurd çi ne û xebata Kurda çi. Ji bo wî hawî jî niha yanî hêdî hêdî Dîtina Amerîka li ser Kurdan 80% derece tê guhertin. Wek çawa dîtina Ewropa hat guhertin. Ewropa niha 100% dîtina xwe ser Kurdan hatiye guhertin. Eynî tişt Amerîka jî. Ez ê her Amerîka dîsa pirs kim lê dixwazim li ser civîna Sosyalist Internasyonal bimînim, New Yorkê bimînim. Hinek wêne di medyayê de bela dibin ku Ji bo taybetî te namek pêşkêşî Sekreterê Giştî yê Sosyalist Internasyonal û Luis Ayala û her wiha Yorgo Papandreou Serokê Sosyalist Internasyonal û her wiha bawer dikim hevdîtina te bi Sekreterê nû yê Neteweyên Yekbûyî jî çêbûye Birêz Guterres. Ez hinek dixwazim danûstandina xwe ji me hevdîtina xwe ji me re bêjî. Bi rastî ji birêza Luis Ayala û birêz Papandreou dostê me ne yanî Tekliyê me bi wana re wek PYD yanî teklîne daîm in yanî. Yani em hev dibîn bi taybetî jî birêz Papandreou ji ber bîra seroketî li Yunanistan em baş hev nas dikin. Lê hema tiştê girîng çi bû, tiştê nû çi bû yanî û ev jî armanca me bû hazirînê yek ji armanca we. Yanî me dixwest em ew ê bibînin, birêz Guterres bibînin. Wek dizanin birêz Guterres berê serokê Sosyalîst Internasyonal bû. Yanî hevalê me ye. Fersendeke wisa dostan ji me re hazir kir. Me mektûbek ser navî hevserokiya hevbeş a PYD'ê hazir kiribû. Ew mektûb me dayekê û me bi devkî jî got yanî em piştgirî yeketiya netewî dixwazin ji bo çareserkirina pirsa Kurd û mesela Rojava û piştgirî ji bo federalî û ew wî pir pozîtîv bû yanî erênî bû. Helwesta. Helwesta wî erênî bû. Bi taybetî hevdîtin pir kêm bû. Lê hema ez bawer dikim tiştekî girîng bû ji bo me. Bawer dikim mijara Efrînê jî hatiye rojevê. Hinek me dît bo piştgirî bo Efrînê jî hinek endamên civînê konferansê hebûn, pankart radikirin. Rast e. Roja din roja yekemîn tişta xebat me birêz Guterres re kir û ew kir. Roja duyemîn jî me gîj bo Efrînê ew kir. Hem endamên delegetin partiyên din piştgiriya xwe ji bo Efrînê şandan bi rakirina kaxeta ku digotin Turkey Hand Off Efrîn. Stop Turkish Terrorism in Afrin. Partiyên hema hema tevayî partiyê Amerîka Latînî, Delegata Ermînya, cîgirê serokê Îştirakî Duwelî, hinek kesayetiyên Amerîkî wek birêz Richard Parker profesorê Unîversîteta Harvardê û her kesî jî û ji xencî wê jî belavoka PYD me li giya bela kir. Yanî hinek însan em wext me re tune bû em xwe pêgînin, wana hatin em dîtin. Baş e helbesta CHP jî dixwazim bizanim. Partiya Opozisyona Tirkiyê CHP gelek car hewl dide ku pêşî li we bigire. Bawer dikim hinek tiştê balkêşê çêbûye ve carê jî hûn û CHP kelek hev rûniştine. Erê bi rastî yanî tiştekî balkêş bû ku cara yekemî bû delegat PYD û CHP li kêlekê hev rûniştibûn. Yanî me bi xwe bi henekî ji me pirsî me got we çawa kirî va? Got em biguhêrin me got na ji me re ferq nake em dixwazin bi hev re bin em dostaniyê dixwazin. Lê mixabin ewna nehatin rûneniştin bû yani em bûne sedem ew çûna xwe jî rûneniştin çûn ciyakî din rûniştin. Û rojine dine civînê jî Yani helwesta xwe sar li hember be domandin her dixwazin dij helwestekî tund li hember be dimeşin. Tabii. Rabûn roja din şûna xwe guhêrîn lê belengaz bûbûn yanî pir bi rewşa xwe de ketibûn ser partiya xwe digotin ser rewşa ku Erdogan çawa ser wana de tê çiqas endamê wana kirine hepsê çiqas rojnamevan kirine hepsê vê carê yanî ji me re ne vala bûn bi rastî ji xwe re vala bi hev de ketibûn ew jî tiştekî baş e. Carek din bizivirim têkiliya we bi Amerîka re. Di demên dawî de yani tevî ku ji Kobanê heta niha peywendiyekî xurt ya Kurdên Rojava û Amerîka heye, hinek ew peywendî di asta siyasî de ne qasî leşkerî bû. Lê di demên dawî de hinek nûnerên we jî diçin tên. Pir care tên tu jî care bawer dikim herî kêm care duyê yê tu li Amerîkayê yî. Û ew peywendiyên siyasî li gor te baştir dibin yan ne? Û tu li Washingtonê bername te çi ye? Yanî ji bo me wek PYD û bi taybetî lê rengê giştî ji bo Rojava û şoreşa Rojava lê ji bo gelê Kurd Amerîka pir girîng e. Yanî Amerîka welatekî serekî di siyaseta dinê de û em dixwazin wek Kurd yanî Amerîka dostê me bê. Û em bawer dikin pir prensîpê di ortê me û Amerîka de hevbeş hene yanî. Yanî yek ji tiştê em dixwazin mesela sîstema îro ku em ji bo Kurdistanê dixwazin ya ji bo Rojava ji bo Sûriyê dixwazin em sîstemeke federalî wek Amerîka dixwazin yanî. Em tiştekî ji van mafên ku mafê mirovan, mafê însanan, mafên olî, mafên ziman, mafên jinan xwe mafê xwe naskirin Sîstema federal em ji va tiştana bîtir em naxwazin yanî. Ya ev jî mafê me em dixwazin vî tiştî bi Amerîka bidin fehm. Baş e piştî tu hatî Amerîka dibînî nêrîna te li hember Amerîka guheriye gelo? Yani baştir dibe ku heyet ji Rojava werin wê derê nas bikin sîstemê ku tu behs dikî ku nêzîkî hebin pirtir nas bikin hevdû ra bandor bikin? Tabî tabî ev tişt pir girîng e yanî ji her di haliya de girîng e. Lê hema ez bawer dikim bîtir ji halî me de yanî geres em hîn zêdetir herin werin Em ez bawer dikim ku Amerîka dostê me ye û em kanibin yanî Amerîka bîtir bi xwe bidine naskirin ji bo ku hîro rexnên demokrasî û rexnên ew ê ji xencî Kurdan kes nemaye yanî. Yanî hîro Tirk dixwazin dinê 1500 sal paş de vegerînin. Ereb eynî Erebê Îslamîst şovenîst ew jî eynî tişt werga dixwazin. Yanî welatekî wek Amerîka ku demokrasî lê heye û mafê mirova lê kê bi kê re bidê bistînê. Eynî tişt ji Ewropa re jî. Ez bawer dikim yanî em wek Partiya PYD û lê hemû Kurd û siyasetmedarên Kurd gerek vî tiştî baş bidine Amerîka û pê fehmkirin bidin ku îro rola Kurdan vayê rola Kurdan ne bes dixwazin xwe azad bikin rola Kurdan Parastina nerxên mirovatî li Rojhilata Navîn e. Ev jî vê tiştekî ku piştgirî li Amerîka bigire yanî. Û tu vê bingehê dibînî yanî pêşdeçûnek dibînî dibînî gor cara hatina te berê û aniha? Pêşdebûneke pir mezin heye yanî û ez bawer dikim roj bi roj berê baştir e yanî û pêşrojê de jî vê hîn pir tiştê rind di ortê û tiştê mezin di ortê gelê Kurd û Amerîka de çêbin. Baş e kekê Îbrahîm em gelek spasî te dikin ku tu hatî seredana Dengê Amerîka. Tu li gel me bûyî û her wiha li mal rûpela me Facebookê jî me bi zêde jî bela kir. Em spasiya te û spasiya temaşevanê xwe dikin. Spas ji we re û spas ji Dengê Amerîka re. Gelek spas bi xetrê be. Spas. Dem baş.